Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re bin, selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mustefa bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa efûkirinê bikin ku efûkirin wesfek ji wesfê pêxember aleyhî selatu weselam a. Xuda Eze we Cella di sûretê Alî Îmran ayeta 134 a de behsa efûkirinê kiriya. Ji ayeta 133 a heta 136 a ka em ê meyzênin Xuda Eze we Cella ji me re çi dibêjê. Bismillahirrahmanirrahim. Wesari'u ila mexfiretin min Rabbikum ve cennetin arduha's-semavatu vel-ardu uiddet lil-muttaqin. Ellezîne yunfiqûne fi's-serâi ve'd-derâi vel-kâzimîne'l-gayza vel-âfîne anî'n-nâsi vellâhu yuhibbul-muhsinîn. Vellezîne izâ fealû fâhişeten ew zalemû enfusehum zekerullâhe festagferû lizunûbihim ve men yagfiru'z-zunûbe illallâh ve lem yusirrû alâ mâ fealû ve hum ya'lemûn. Sadakallâhu'l azîm. Gelê misilmana Xuda Eze we Cella wiha dibêjê, Dibê ecele bikin bi bal efûkirina ji teref Rebbê xwe ve û eceleyî bal wê cennetê bikin ku ferhayiya wê cennetê qasî ferhayiya erd û asîmana ya, ew cennet hatiye hazirkirin ji însanê mutteqî re. Însanê mutteqî ew ê ku emrê Xuda bi cih tênin û xwe ji heramiya dûr digirin. Xuda Eze we Cella wesfê va însanê mutteqî di ayeta 134 a de gotiye. Gotiye ewanê ku di riya Xuda de malê xwe didin wextê ku a di ferhayiyê de ne jî û wextê ku a di tengayiyê de ne jî malê xwe di riya Xuda de didin. Wesfê di duay însanê mutteqî wel-kazimînel-geyza yê ku qehra xwe didaqurpênin. Yanî wextê ku qeherîn karin qehra xwe bi cih bênin jî ema wê qehra xwe didaqurpênin. Û wel-afîne anîn-nasî yê ku însana efû dikin. Yanî însanekî li qarşê wî xeta kir, poşman bû ew jî wî efû dike. Wallahu yuhibbul muhsinîn Xuda hij însanê ku qenciyê dike Xudê hij wa dike. Yanî miho çi îşî bike wextê miho îşê xwe xweşik bike Xuda hij wî însanî dike. Û dîsî wesfê însanê mutteqî ewanê ku wextê ku tiştekî nebaş kirin, gunehek kirin yan zulm li nefsa xwe kirin, Xuda têne bîra xwe û teleba efwa gunehê xwe ji Xuda dikin. Ma ji Xuda pê ve kî guneha efû dike? Yanî kes guneha efû nake. Û li ser wan hereketê xwe nebaş jî dewam nakin. Yanî xeta ki kirin li ser wê xeta xwe dewam nakin belkî poşman dibin. Yanî bi zanebûn li ser xeta dewam nakin evana wesfê însanê mutteqî ne. Evan însanê wiha mukafatê wa Xuda yê wa efû bike û Xuda yê cennetê bidê wa ew cenneta ku di binê wê re kehnî diherikin, çem diherikin û yê dewamlî jî di wê cennetê de bin, hew ji wê cennetê derdikevin. Ev mukafatê ku Xuda bidê wa, mukafatekî gelekî qenc a û gelekî xweş a û gelekî bi qîmet a. Yanî însanekî ku di riya Xwedê de malê xwe bidê û însanekî însana efû bike, qehra xwe daqurpênê, li ser guneha dewam neke, poşman bibe, înşaellah Xuda Eze we Cella. Yê mukafatekî ku mukafatekî gelekî mezin e yê dê wa, en mukafatê mezin jî çi ya? Ku Xuda miho bibê ceneta xwe, Xuda ji miho razî bibê û Xuda cemala xwe şanî miho bidê. Gelî misilmana me ayeta Quranê di derheqê efûkirinê de me got, beriya wê jî hinek wesfê misilmana me gotin, hedîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam jî di derheqê efûkirinê de wiha ye. Hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra, Xuda jê razî bê, dibê dibê Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiya, Malê miho bi sedeqa kêm nabê. Yanî însanekî ku sedeqa ji malê xwe bidê, bereket dikeve la malê wî de. Bi wê sedeqa daînê malê wî kêm nabê. Mesela em bêjin 100 milyonê wî heya, 10 milyon kirine sedeqa, bi xêra xwe dan. Belkî zahir wextê miho dimeyzênê perê wî dimênê 90 milyon, ema ew 90 milyon ji 100 milyonî bêhtir bereket dikeve lav de û xêrê jê dibînî. Û însan wextê ku însana efû bike illa Xuda Azze we Cella şerefa wî zêde dike. Yanî wextê ji bo Xuda însanekê efû bike Xuda Azze we Celle jî yê şerefê dê vî însanê ku efû kiriya. Însanekî ku ji bo Xuda xwe kêm bike Xuda Azze we Cella li cem xwe dereca wî qedr û qîmetê wî bilind dike. Yanî ji vê hedîsê jî çi tê fêhmê gerek miho diriya Xuda de sedeqa bidê û gerek miho însana efû bike û gerek mihoy tewazalî bê miho nekubar bê. Gelê misilmana Pêxember aleyhîsselatu weselam wextê ku haziriya ji bona fetha Mekkehê dikir, Pêxember aleyhîsselatu weselam dua kirin ji Xuda ku ya Rabbî tu nehêlê ku ehlê Mekkehê bi vê haziriya ma bihisihin. Ji bo çi? Ji bona wextê ku ehlê Mekkehê pê bihisihin ku pêxember va haziriyekê dike ji bona fetha Mekkehê, ehlê Mekkehê jî yê qerar dabana ku Mekkehê sawilmîş bikin wê biparêzin. Wextê ku wan jî hazirî kirbana, quwet hazir kirbana, sawaşekê çêbê, di sawaşê de gelek însan yê werine kuştin. Ê Pêxember aleyhîsselatu weselam dixwest ku Mekkehê bê qetil, bê kuştin, bê ku xwîn birjihê wê fetih bike. Ji ber wê yekê ji Xuda dua xwest ku ya Rabbî tu nehêlê ku ehlê Mekkehê bi vê haziriya me bihisihin û emir kir ku bila kes ji Medînê dernekebe. Yanî weke ew dibê girîş çiqiş qepat kirin ji bona ku kes dernekebe. Di nava eshabiya de sehabiyek navê wî Atibê kurê Ebû Belta yanî Atibê kurê Ebû Belta eqrebayê wî li Mekkehê hebûn. Got belkî zirar bigihê wa, wî jî mektûbek yas kir da dest pîrekî û şiyanda ji ehlê Mekkehê re got yanî va Pêxember aleyhîsselatu weselam haziriyê dike ji bona fetha Mekkehê xebera we jê hebê yanî got daqene xwe muhafaze bike. Pêxember aleyhîsselatu weselam bi vê mektûba wî hiseha. Mektûb zetim kir, nehişt mektûb bigihê Mekkehê û wextê ku Atibê kurê Ebû Ebû Belta anîn, Hezretî Umer got vî însanî xayîntî kiriya, ya Resûlallah misade bika ez ê serê wî jêkim. Ema Atib poşman bûbû, Pêxember aleyhîsselatu weselam got ya Umer ev însan hatibû herba Bedrê û va poşman jî bûa, Pêxember aleyhîsselatu weselam efû kir û fetha Mekkehê kirin, kuştin çê nebû. Gelî misilmana ji vê. qisseyê jî çi tê fêhmê yanî ji vê hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam çi tê fêhmê? Yanî di qarşê însana de wextê ku miho teblîxa Îslamê bikê gerek miho ştexaliya miho xweş bê, gerek miho merhametlî bê, ne ku xeberdana miho hişk bê, miho dilê însana bihêlê û heta ku ji dora miho xwe bidine alîkî. Efûkirin însana quwetlî dike, însana bi qedr û bi qîmet dike wextê ku miho ehlê efûkirinê bê. Ji berê ve digotin digo efûkirin laîqê mezina ye. Xeta ji piçûkan e ema efûkirin karê însanê mezin e. Gelê misilmana efûkirin ji dilê miho kînê, neyartiyê, qehrê van tişta paqij dike. Însan bê çawa dixwazin ku Xuda wa efû bike, gerek ew jî karibin însana efû bikin. Gelê misilmana xetayê ku têne kirin welew li qarşê toplumê bê, welew ku li qarşê dewletê jî bê, welew ku li qarşê şexsî jî bê, xeta çiqa mezin bê bila mezin bê, wextê ku poşman bibê ya laîq çiya ku miho wa efû bikê. Êdî Xuda Eze Wecella me bigerêne ji wa însanê ku qehra xwe didaqurpênên, Me bigerêne ji wa însanê ku di ferhayiyê de jî di tengayiyê de jî di riya Xwedê de sedeqa didin, me bigerêne ji wa însanê ku însana efû dikin û li ser gunehê xwe îsrar nakin, dewam nakin. Xuda Azze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bike. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.